Ji dosyekî taybet dema xweş be bînerê me hêja û ezîz. Careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me hêja îro em li bajarê Qamişlo li navenda cîhana zarokan an jî Elem Tifûla ne. Navenda ku tê de zarokên astengdar perwerdeyê dibînin. Temaşevanê me min derbasî nava navendê bûn. Em zarokê li vir nas bikin. Her wiha em navendê bi berfirehî di vê dosya xwe de nas bikin. Ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê bînerê me niha mamoste Dilvîn jî li gel me ye. Em bêhtir kar û xebatê jî nas bikin. Mamoste dem baş tu çawa yî? Ehla û sehla dem baş. Spas. Mamoste em destpêkê kar û xebatê te li vir nas bikin. Tu li vir çi karî dî de meşandin? Ewel jî hûn bi xêrê hatinin. Karê me li vir bi şekil am em karek însanî dikin bi va zarokana. Ev fîaya wek dibêje kêm di mujtema de fe em dixwazin qedir el îmkan em wa binemînin em dixwazin ino alem giş nas bikin û ev fîe kar gelek tişta bike. Fe ana em destpêkê em çi karî bi va zarokar dikin bîme ino fîa ki biçûk e fe em ewel şî em bi akademî bi war derbas dibin. Yanî bi şekil am wa dielimînin ehrufa, erqama. Telwîn em direkizîn ser elwana û çawa bilewinînin bi şeklekî mezbût û neşatatna em didin wana bi şekil am. Roja me roja pêncşemê ew neşatek muşterik e ji hemû zaroka. Bes beynema di eyamê di de ew neşatê domnê sefê her zarokek û her ansak mesûl li ser zarokê xwe em neşatin besît ji war çêdikin. Û em wan dielimînin ino çawa îtîmadê bavêjin ser xwe, ino ew kara bi nefsa xwe bikin. Yanî em gelek tişta ji wan dixwazin ino ew bikin wek em dihêlin ew sefê biretibînin. Carna em wek dibêjin ke tendîf, tendîf jî em dihêlin ew binedifînin ji bo Ew fêr bibin. Eywa temamen. Û bi şekil am ev karê me wilo yî. Belê mamoste tu kîjan beşî re eleqdar dibê? Zarokê ku li gel te ji kîjan nexweşiyê ne? Down in. Ê ê zarokê down in. Tu çi rengî teamulê bi wan dikî? Em hinekî vê nas bikin. Yanî wek te zanê di civakê de ev nexweşî hinekî zêde ye. Wek mamoste tu çawa teamulê bi wan re dikî? Ke mamoste wek zarokê tebîî tê bi wan kar bike. Yanî tu wan nahesibînin wela fîak divê tu Meselen teamulek hesas ya şefeqa tişmiştê wilo naa. Tê temamen teamula a zarokê tebîî, însanê tebîî tê bi war teamul bike. Feqet tiştek tenê besît heye ino ev zarokana piçkî çîkil cem wa heye, înada wa piçkî zêde ye. Fe new'en ma texwîf piçkî ji war lazim e. Teb'en ne heddê zêde, ji ber heddê zêde wê te'deyê li wa bike û ne tu gelkî sist bike jî. Fe divê hed yanî hedek wesat hebe tu teamulê bi war bike wilo zarok baş derdikevin. Ya din jî mamosta hûn herî zêde li vir çi fêrî wan dikin? Wan jî zehmetiyê ku tu pê re ji te re pêşiya te derket yanî ji ber ku wek te gotî hinek îna cem wan zêde ye hinek pirsgirêk derdikevin hûn çawa va pirsgirêkan derbas dikin? Em ewil jî ser silûkiyatê wan em dimeşin xitak menî îlacî heye. Em dest pê dikin ino em ewel şî emarê zarokê em nas dikin. Teb'en em me'lûmatna ji ji dê û bavê wa distînin ino te çawa yê çawa ne li malê. Meselen em zanin ino ev zarok feredin ji wek dibêje tiştek mueyen gelekî jê Pê cirayî nexweş e wek meselen ştexalî nexweş dibêje. Em ê bihelimînin û ji dev va ştexalî nexweş berde. Em ê çawa bikin? Em ê xitakê deynin. Em ê ewel şî deynin ino divê ev zarokaya bielime ino çima va xebera dide meselen. Divê nas bikin û ev xeber pîs in. Çê nabe bide. Carek do sê da em ê çawa bikin? Em ê bêjin ino ev ev ştexalê ku tu dibêje Yani wek dibêje em wî şecicîn em sîqeta wî bi nefsa wî çêdikin em wî dikin ino mezin e ev şexis ev zarok mezin e em sîqetê jê re çêdikin fe hêdî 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 nema vî tiştê pîs dike wek dibêje û. Û çi jî yanî yanî çi karê em dikin xitak îlacî heye em ser dimeşin. Mamoste em hestê te jî nas bikin. Yanî tu bi zarokên wisa re jiyan dikê. Yanî nîvê roja we bi we re derbas dibe. Hestekî çawa cem te dide avakirin? Em teab in gelekî bi rastî yanî nefsiyen em gelekî gelekî teab in. Dewamê me erê wek dibêje sê saet em her em di dewam in. Em sê saeta dimînin bes yanî ke wek dibêje teaba nefsî bêtir e ji a cesedî. Û bes nefs el weqt em dibesitin jî bi ware ino yanî carna herekatên besît dikin biçûk dikin dihêlin mero wê teaba xwe gişî ji bîr bike. Yanî teabek nefsî gelekî heye. Belê mamoste ev nexweşiya ku tu bi we re eleqdar dibe yanî di civakê de navê cuda cuda li wa dikin. Gelek hene meselen zarokê xwe dûrî wa dixin dibê nexweş in. Yanî ji bo van tu çi dibêjî? Îdî gerek e em bi çi rengî teamulê va zarokan re bikin? Ya ê me ez dibêjim gerek mujtema waî bibe ser vî tiştî. Ino ev zarokanan ne nexweş in. Ev ne nexweşî ev tiştek wek dibêjî ji ba Xwedê ye. Ev zarokana wilo derketin. Bes tedawa tune ye ebeden ebeden li mujtema. Bilekis. Em hîs dikin zarokê wisa henûntir in, hin zaroktiya wan bêhtir in. E, henûn in, gelekî henûn in. Bes feqet yanî divê tu zanibî tu çawa teamulê bar bike. Yana tedawa ebeden tune ye. Belê mamoste em gelek spas dikin ji bo we jî serkeftinê dixwazin. Ser çawa ehle û sehle. Bînerê me hêja niha jî ji xwe em li gel rêveberiya saziya astengdaran yan cîhana zarokan yan jî bi erebî jê re dibêjin alem tifûlan e. Mamoste Şêrîn li gel me ye. Em ê bêhtir vê navendê bi mamoste re nas bikin. Mamoste destpêkê dem baş, rewşa we çawa ye? Ser çava û bi xêrê hatine. Spas. Mamoste destpêkê em vê navendê nas bikin. Cîhana zarokan an alem tifûlê kengî hatiye vekirin û armanca we ji vekirina wê destpêkê çi ye? Yanî çima ev navend hatiye vekirin? Navenda me a alem tifûlê ew navê nav kurdî cîhana zaroka ye. Me navê kir alem tifûlê fîetik zaroka hebû yanî beşik zarokên me hebûn ev zarokê hanikê îhtiyacên wan xas hebûn. Li bajarê me ke bajarê Cizîrê yanî navendê wilo tune bûn. Zarokên hene meselen ev îhtiyacatê wan ê xas hene. Li şaran li kolana mabûn meselen seqafeta civakê tune bû ino ev zarokê hanikê divê derbasî navendna merakizna muxtes bibin ji ber ev zarok wek wan a wek xeyrî wan a. Ji vê çîka hanikê me dît ino yanî darûretek heye merkezek ve bi va zaroka hemêz bike. Sala 2015 de me merkeza me hat vekirin li bajarê Qamişlo. Wek me ke Merkeza Alema Tifûlê em girêdayî destaya jinên in li te dît li bajarê Qamişlo ev teqrîben heft heşt salê me ev merkez hatî vekirin. Yanî ji gava me merkez hatî vekirin heta niha ke gelek zarok me di nav me di himêza xwe de istiqbal kirin. Gelek hene me ew xericandin. Ê ku meselen ji cem me çûn cîna din esbabin hene hicra çêdibûn mezin dibûn. Ji ber meselen emar ji li cem me miheded e nîzamek menî daxilî heye. Sîstema we nas bikin li vir. Yanî di vê navendê de sîstemeke bi çi rengî tê meşandin, çend beşê we hene te got emir jî. Emrê heya kîja emrî tê qebûlkirin û ji kîja emrî hûn qebûl jî dikin? Zarok ji cem me ji emrê sê sala heta deh sala em li cem xwe qebûl dikin. Carna jê tecawizin jî heta 12 jî zarokên tên em wana istiqbal dikin. Ji ber meselen ahalîn hene ya yanî nizanin hala zaroka xwe ya hîn bi navendê nehesiyane. Li wana tînin cem me bi rastî em wana istiqbal dikin. Yanî emarê wana mezin jî bûn bes em dîsa kê wa li cem xwe dihêlin. Li cem me ke zarokê zewî ihtiyacat em heme halata istiqbal dikin. Halatê tewehud in, halatê down in, halatê texelluf eqlî ne, ê su'ubat teellum in, ê sum û bikm in, ê ê meşakilê nutqê li cem wana hebin. Em gişa li cem xwe istiqbal dikin bi istisnaê halatê ê îaqa herekî bin piçikekî ji me re gelkî zehmet in ê ku nikarîbin bimeşin meselen ya ê meselen ser kursiya bi ev gelkî ji me re zehmet e ji ber meselen merkez yanî çûn û hatina wana di aliyê vanê di piçikekê vana em zehmetiyê dikişînin tê de em vana istiqbal nakin yana wekî din em hemû halata hemika istiqbal dikin li cem me yanî du dewam jî hene. Dewamek sebahî dewamek mesaî ye. Yanî muweze'in zarok muweze'in li gor her du dewama li gor halatê wan e. Wek ana dewamek li cem me heye meselen ji heşt dest pê dike heta 11 ev giş halatê ê tewehud in li cem me û halatê ê te dît celsatê nutqê jî zarok in hin meşakila nutqê li cem wan hene wek te'te'a telesum li cem wan e hin meselen herf na dernaxînin evana nîzamek başqan bi war kar tînin. Nîzamê celsatan em roja ji war dihedidînin meselen dayika wana bi wana re tê îcbarî ji bo meselen bê celsê hazir bi bizanî bê bê çawa vî zarokê tê karkirin ji bo vî nifsa vê sîstema hanikê li malê pêr bimeşînin tehesun vê zaroka hanikê re çê karî bi ziyana xwe derbas bike bes em va zaroka li cem xwe nahêlin ew mida celsetê mihedede cayî tîne wîna dibin û wekî din jî dewamê din jî ji saet 11 heta du li cem me dest pê dike halatê ê down in ê texelluf in ê sum û bikm in ê su'ubat te'ellum in yanî heta meşakilin zaroka hebin ji aliyê xwendinê di zehmetîna tê dikişînin em karin va jî istiqbal bikin yanî. Mamoste em vê bipirsin yanî kesê ku his nakin û naaxivin jî sem û bikim wek te gotî hûn bi çi rengî teamulê bi ware dikin? Ev zarok wextê tê li cem me teban evana jî halatin ser hev re ne. Ana zarok in derecatin wa hene. Zarok in hene nisba semeh li cem wana heye. Yanî di semaayê ji war datîne di ban yanî deng dikişîne meselen. Bes ino bîma ino ji biçûkaniya xwe de nehatî neştexilî netîca ino deng narê dê îcbarî tiştekî tebîî me mirûrê zemen nema kari biştexilî jî. Fe evana tên cem me em heta ji me tê em dihewlîn qeder li îmkan ino em diriya hereket tişîfe bielimin ji me ro fêm bikin. Em sîstemkê xas bi wan ar dimeşînin. Em te dît em mixaricê herfa em bi va zarokar kar dikin. Em diriya mesacata re û diriya em mixaricê herfa em bi wan ar derdixînin. Hêdî hêdî em hurûfa bi wan ar xelas dikin. Piştî wêna em dibelişin meselen em dielimin meselen nîzama ştexaliyê em bihêlin bêjin ştexaliyê ji du herfa em kewin ştexaliyê dûra sê û di ber re em nîzamekî telîmî jî bi war zaroka dimeşînin. Ji ber zêdirî zarokekê li cem me mexerican danekê derbasî dibistana bûne û anakê yanî van bûn sefê di dua û sisiya û li gor ku em hala wana tabiînin jî ji ber ino em dîsa em wana çik dikin yanî em hala wan bûye gelkî gelkî baş yanî heta no misteweyatê wana jî hatîne jî û dîsakê jî wextê dibe etla wanî a seyfî dîsa vedigerin cem me ji bo em dîsakê em bi war dikemilîn dîsa em nîzamekê telîmîkî bi war em wek musaedê dikin ji bo wextê derbasî medresê bibin jî Bêkûn ser wana meselen sivik bûye û zarokên hene lilesef yanî ev wana meselen bêkûn ebeden deng nare wana bes hin semîyatê wana bêkûn te çîke meselen zarokên hene emelîyatin ji war lazim bin meselen zer helezon be ev emelîyatin muklif in bi rastî meselen bêkûn li vê de tune in ya meselen ahalî nikarin meselen çîk bikin ev wana piçikekî yanî zehmetiyan bi war dikişînin ji ber meselen û hinek hene emel tune yanî bêkûn nîhaîyen deng nare wa em em va zaroka dihewlîn qeder li îmkan Ino ewana bielimin di riya hereket tiştî ve. Luxet li îşara yanî eva carna jê dibe ino tiştekî alemî. Zarok eva bielimê dê ev tiştekî ji bo meselen tiştekî astekî gelekî mezin be. Bes ino li gor me ke li sîstema me nî li bajarê me nî Cizîrê luxet li îşara ne mutedawil e. Fe em mecbûr in ê me ev zaroka hanikê ti bielimî di hereket tiştî ve çêtir ji luxet li îşara. Luxet li îşara evaya tiştekî zêdetir ji bo vê zarokê meselen Ana zarok in hen meselen heta ku neştexilî jî kar meselen bielime xwendinê û nivîsandinê evaya nab mişkile jêr kar meselen xwendina xwe bikemilîne ewaya îtîmadê bar di ser nefsa xwe luxet îşaret bi tiştekî mukemel jêr li meselen derkev cîna din di meselen diriya di her dewlet na din evaya wê jêr gelkî musaed bi ji ber ino ew luxeta alemî yanî. Belê te got gelek hene ku ji vir xericî ne û niha dibistana de ne jî hestekî çawa cem te dide avakirin? Yanî wek keseke ku tu bi wan re eleqedar dibî dema ku tu wa wisa dibînê yanî rewşa wan baş bûye êdî wek kesên normal jiyan dikin. Bi rastî yanî ana kî ez ji newekî ez gelkî gelkî xayeta min î esasî ji karê min di vî mecalê hanê de Ê me ino ez va zaroka bigihînim astekê ku ino bibin wek wa wek eqranê wana yanî gava ez zarokekê ji cem xwe herî ino dîsakê wextê ez dixericînim bi rastî perçak ji min war dir yanî bikun em mesela em hatin bi wav girêdan mesela ez bi wav eliqî me fe ino wextê ez wa yanî ez nizanim şiûrê xwe nikarim biwesfînim bi rastî ji ber mesela zarokek Ku gava îmkaniyatê na zeîf bin û xelkê gişa em jê qut bin wek nerînkê kêm li wan ne. Ez em vê zarokê re kar dikim me giyan astekê gava ez encama êna di hundirê dibistana dibînim meselen û çîk dibe li cem me tiştekî gelkî gelkî yanî ez dibêjim jê jê çîktir ez nayeqî nakim ez bigihîmê dê ke ke ehsas û ke meşair yanî xayeta min î esasî aslan ji karê min di vî mecal giş ev e. Ez nabêjim tena eno hemû zarok digihên vê asta hanikê bes eqile şî Ez vê zarokê bikim ino çilo? Tiştekî nû karî bi îtîmadê ber di ser nefsa xwe, ne bi meselen bele ser xeyrê xwe, ser ehlê xwe, ser civakê, nema kes henekê xwe pê bike. Îtîmadê ber di ser nefsa xwe di aliyê nezafeta xwe nî şexsî heta ke ka ke karê karî bi şixulkî bike alî xwe bike. Fexayeta me nî esasî giş ji çîkê ev e. Em vê nerîna eva ku li va zaroka nerin ez rakim. Bi nerînekê din em li wan binerin. Ji ber bi rastî yanî gava di va. Di nav civakê de rastî ev pir e. Kesê wisa nexweş bi çavekî piçûk an jî bi çavekî şefeqe li wa tê meyzakirin. Temamen. Ana ê me li cem e yanî heta ji me tê meşairê şefeqa ebeden. Yanî heta ke mamosteyê me ke kadrê me li vê dekê em kar dikin ev ev meşairê hanê heta navê astengdar ez bi kar naynim. Ke zewî îhtiyacat. Bi zimanê erebî bi kurdî bi kêfa min jêr nayê. Yanî êm ez navekî din ez dixwa yanî ez ji war dibêjim zewîlhêmim. Yanî eno e. Zewîl eta el xas im. A yanî ez naxwazim ez vê ştexaliya eno zewî îhtiyacat meselen ez pêk bînim ya ez bêjim meselen zewîl îaqa meselen ji ber meselen ev ştexalî ne ke ez va însankî çîk min têşîne. Fewxtê ez vê leqebê li vê zarokê kim ez wê bi xwe kêm dikim. Fena ev zarok wek min wek wê ye. Yanî îhtiyacek wê pê heye ev îhtiyaca hanîkê hel dibe. Ez yanî halatin hene em nabêjin na helayê na tiney bes ne ino yekcar ti emel qut bike ji vî însanî. Ez nabêjim wextê mero nefsiyen deemê bidê dê mero bi wal arîkar be. Ehl bi meror alîkar bin, navendê wana wana himêz bikin, bi war kar bikin, encamê gelekî xurt çêdibin, mewahibê wa hene, gelek zarok hene, mewahibin ji wa derdikin bi resm bi, bi reqs bi, mûsîqa bi, riyada bi. Yanî gelek tişt hene, bes ino divê mero piçikekî hişyar be ji aliyê malbata meselen, xaseten malbat. Ême dîsa em vedigerin, ême em navend in. Em tim de'w dikin. Sewan ana ême malbatê zarokê li cem me bi em tim de'w dikin. Ino win fedî nekin ji zarokê xwe. Wana nekin çîk, wana bînin cem me. Yanî em muhaderata din, em tewasulê bi ahaliyar dikin, em we'î bineşirînin. Yanî ji gava meselen ev navend vebûyî heta niha ka, yanî li gor wilo jî me gelek gavê baş avêtine. Li gor meselen em vegerin muqarenata berî niha ka berî çend salekê û niha ka gelekî baş bûye yanî. Mamoste ji bilî vî beşî navend newey dî li bajar ne dî an hene yan ev tenê ye haliyen? Na, anakî ev navend tikî tenê li bajarê Qamişlo ye. Em nizanin demê pêş digo înşallah belkî mero nizan fil musteqbel yanî em tişna din jî bikin yanî em bi hêvî ne em hîn tişna meztir jî bikin yanî ji ber ev mecalê hanikê berfireh in ev zarok yanî te dît ma mezin dibin. Yanî ekîd girêdayî me namînin. Ê me jî emrek mihedded li cem me heyî, sîstemek me nî îlacî hey. Zarok derbasî wê xitatê dibe, ew xitata hanikê heddek wê na hey. Îcbarî wê ji cem me divê derkevin derbasî cîna din bibin. Fe înşallah fil musteqbel dibêjin belkî em tişna meztir jî bikin, em merakizna din ji war hazir bikin. Fe yanî em înşallah yanî her tişt warid e. Belê mamoste heke gotineke te hebe yan jî di dawiyê de te dixwazê tiştekî bêjê bangawaziyeke te hebe kerem ke. Ez ewil jî spasiya we dikim ser vê bernama we û em gelkî kêfxweş bûn em yanî em dixwazin hînakê jî kî beşê ê îlamê hebe yanî ino biselitîn ser va zarokê hanikê yanî ino dîmena bi çiwar çêkin programa ji wan ar çêkin ji ber meselen em vê seqafeta hanikê bineşirînin di nav civakê de ino ne tiştekî şerm e û zarokê xwe bera alem ji wa fedî nekin wana çîk bikin ji ber wek wana wek xîrî wa heqê wana heye û hêviya min û ev zarokê hanikê tiştê ku ji min bê xwestin û ji kê bê xwestin û kî karî bi alî me bike Ehla û sehla em wana bigihînin asta ku înşaellah em di xizmeta wa de bin yani. Belê em gelek spas dikin ji bo we jî serkeftinê dixwazin û em îro mehvandariya we gelek kêfxweş bûn. Ser çava ehla û sehla. Gelek spas. Guhdarê me li vir jî dosya me bi dawî dibe. Em bi hêvî ne ku demeke xweş me re derbas kiribê. Rastî me demeke xweş bi zarokên delal re derbas kir. Em xatir dixwazin heya dosyeke din em ê careke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de.